Bi pîrozbahiya kevneşopiya Gaxanê xatir ji sala derbasbûyî xwestin da ku pêşwaziyê li sala nû bikin. Ev der ziyaretgeha olî ya Gola Çetû ye li parêzgeha Dêrsimê ya Bakurê Kurdistanê. Bi tevlîbûna hejmarek welatî û hunermendan ku Kemal Qahraman jî di nav de bû, rêwresma Gaxanê hat kirin. Yeni yıl Alevi ibadet takvimine göre. Li gor salnameya îbadeta Elewiyan sala nû ne di Gaxanê de ye, lê di Newrozê de ye. Lê pêvajoya sala nû wek roja me ya îro ne tenê rojek bû. Bi Gaxanê dest pê dikir, bi Xizir berdewam dikir û herî dawî bi hewtemalê sê meh temam dibû. Bi vî awayî diketin sala nû. Sürecinde yeni yıla girilmiş olur. Welatiyên ku serdana ziyaretgehê kirin li gor baweriya xwe mûm pêxistin, dua kirin û loqma parve kirin. Dibêjin zindîgirtina kevneşopiyan di heman demê de tê wateya parastina çand û ziman jî. Gaxan de seke gaxan de niyaz kene bila gaxan de ma herçik kene ma tuwa gaxan virin nî gaxan nikay nî virin nî. Ya. Çi minetê kerde van? Ma xwe ma minetê kerde ma cenzore fexir kir. Ya. Milete ma re weşiyê re heqî xezeb xisuma wedaro. Gaxan amuna rîtal ma o rîtalê de mühim o. Ma wazeme ke her serre nay rîtuel bibo. Çünkü jî qom eve rîtuelin xo, eve kulturê xo, eve zonê xo pay ra maneno. Yani no het ra mühim o. Wazeme ke haştiye bêro. Ciran jî vinde rind bê. Bereket bêro. Şahiyên Gaxanê di serî de li Dêrsimê û li parêzgehên wek Sêwas, Erzîngan, Çewlîg û Mûşê yên Bakurên Kurdistanê tên sazkirin. Gaxan li gor baweriya Elewiyan roja destpêkirina îbadetên wan e û ev îbadet sê mehan berdewam dike.